Îro gudikî yek ji kurî xwe re qîzekê bixwazê se. Darê li ser kulavî malê qîzê diwê mîvan. Li ser kulavî wan ku diwê mîvan, diwê em dikê kurî xwe bizewicînin. Qîzê we bi emrê Xwedê sunnetê Hezretî Muhammed ji kurî xwe re bixwazin. Pekî semedê ku va zewaca werê şûnê, hûn ji me çi dixwazin? Hûn dinêrin defterekê tînine pêş xwe, bavê qîzikê û diya qîzikê rû dinin. Û teve qîzikê li wê lîstê tiştekî yazi dikin. Tiştekî yazi dikin yekî tenê yazi nakin ha. Yanî wê lîstê ji sêr heya bini tiji dikin. Ji malê zêve çi û çi talep nakin gu. Yanî tiye bêjî qey dijminê xwe hatiye li ser kulavê xwe rûniştiye, Deyndarê xwe haşa neûzûbîllah tiye bê qey ku pere faîz dayê kiye dikê malê wî xiraw bikê malê wî bişewtînê. Yaw bira xulam, ezîzê min, misilmanê min, kurê te jî hene ha. Va canmêra dikê kurê xwe bizewcînê bi qîzê te re. Hîdo dikê qîzê te qîza wî wê ye. Yanî ji xwe re kolekê naynê ye, ji kurî xwe re cariyekê naynê ye, êsîrekê naynê ye, ji malê kurî xwe re jinekê tînê ye. Ji xwe re bûkekê tînê ye. Semedê ku torinê xwe çêbûn ji torinê xwe re diyekê tînê ye. Yanî qîzê te qîza wan e ne dijminê wan e. Û kurê wan jî dikê kurê te wê ye. Berî zavelixiyê dikê kurê te wê ye. Tu çima malê zêve dişewitînî? Tu çima barî zewacê li ser piştê zêve giran dikî? Û malê zêve jî sirê ku dikê kurê xwe bizewicînin barî misilmana zêde dikin, barî misilmana giran dikin. Li ser mektûba hediyelidir, bayramliqdir yazı dikin, parsê dikin, parsê. Ku ew misilmanê barî xwe giran bûnî, semede ew bara hinekî li ser piştê wan sivik bû wê parsê dikine se hêya, wellehî guney wê parsê ra tu şirîk î, tu ortax î, guney wê parsê hinekî li ser piştê te yê jî. Çima? Çunku te barî wê zewacê giran kir. Barî wê zewacê tiye giran nekiye. Li goreyî şerîetê ku dikê tiştekî jê bixwazî, nimêjê bixwaze, rojiyê jê bixwaze, hecêzê jê bixwaze, ehlêq jê bixwaze, ehlêq, hele berî gî bi zêve va binêre, ehlaqî Îslamê di heyatê wî de hey ya di heyatê wî de tune. Ama ti ehlêq va nanêriye, ti beriyê va dinêriye. Kanî di beriyê de pere, dolar, euro hene tune ne. Tu erebê pêş qêpi va dinêrî hele ka Passat e ka Mercedes e. Got Toros bê, got Broadway bê tu qîzê xwe nadê kê. Va ne şertê misilmanlixî ye. Madem hîro tu dikê qîzê xwe bûka wa misilmana kî, kurê wa misilmanana jî tu dikê kurê xwe kî ye, bi çavî dijminlixiyê der mekeve riyekê. Tu dikê herî rehelê bikiye ji qîzê xwe re, ji bûkê xwe re, tu ji dijminê xwe re rehelê nakiye. Tu ji qîzê xwe re, ji bûkê xwe re rehelê dikiye. Îro tu dikê bi wê malê xerîb re bûyî maleke, malek. Binêrin Hezretî Umer diwê ez tirsiyam, min got ku Resûlê Ekrem eleyhîsselam nekiha qîza min berdawê se telaqê qîzê min avêtiwê se merilixiyê min û Pêxember eleyhîsselam dikê xelas biwê. Yanî meri li ser zewacê kur û qîzê xwe bi aîleke di re diwê merî ye, meri. Tu dikê meri wî ya meri heq û hiqûqeke merilixiyê jî hey Wê heq û hiqûqê li vê derê bimeşîne. Bûk û zava zewicî şûnva zati ti malê wan nawiniye? Çima ti malê wan nikanî biwiniye? Ê berî ku bûk û zava bizewicin te wiqasa toximî fîtnê di arê xwe û arê wan da çandiye, ew toximê fîtnê gî kesk bûne. Çi rûyî win dikê heva binêrine? Win darne ser quyumcîye, ser zêrînger, ser serraf, win dikê hinek zêr bikirin, semede di gram zêr tu dilî malê zêve dişkîniye. Windane ser giyîmekî ye, ser maxazakî ye. Windikê hinekî kinc bikirin, semede coteke sol win dilî hevdi dişkînine. Ya win semede gelinlixekî dilî hevdi dişkînine. Erdê kevê gelinlixê we, erdê kevê zêrê we, erdê kevê solê we. Win nawine dijminê hev e, nawine dijminê hev. Windikê meriyê hev bin, Bi we çito got selam aleykum we merheba li hev da, bi wê selamê ji hev re merilixiyê bikin, dijminlixiyê mekin, timihiya malî dinê mekin, timihiya dînê Îslamê bikin, bira eşqa Îslamê di dilê we de hebe. Vê tiştê ji hev dipirs bikin. Lîstê zewacê sıralamîş mekin, va lîstana semede malê zêve zulmeke û siweda tu dikê kurî xwe bizewicînî, hîdo qarşi teraf jî semede te dikê lîstekê dirêj bikê, semede te jî dikê bi wê zulme, semede vê gerege em dîqet bikin, xwe ji vî ehlaqî pîsî ney rind rokê pêşa xelas bikin. Li ser vê meselê ez meseleke xwe ji we re bêjim, em 5 qîz û du kur in, yanî 5 xwişk û du bira ne. Xwişka min e ji min çûktir di sê sala berê hatin xwestin. Ew mêrkana tirk in, mesele ne kurmanc in jî, ne ji eşîrê me ne, ne ji erdî me ne. Mêrkana Turk in, hatin li ser kulavê me rûniştin, tabî usûl û edetê kurmanca zanine, di wê ma merik kanê ji Urfaliya qîza bisînê. Hîro tu ji Urfaliyekî qîzekî bisînî, gerek e tu 500 mîlyar pere, perê hîro 500 mîlyar pere tu pêşi çavê xwe dî. Hema 250 300 mîlyarî tîye zêra bikîye û 200 mîlyarî jî tîye hûr mûrî malê bikîye. Yanî barî zewacê li memleketî me malesef pirî giran e. Semede wê jî xortê me yaşê xwe diwine sîye, hîro li vî erdî nikarin bizewicine. Li ser kulavê me jî rûniştin, bavê min diya min wan e hazir in. Ya got hûn çi dixwazin, bavê min jî ji hazira zêde newê zelamekî canmêr e, ew jî mela ye, ew jî xoce efendî ye. Bavê min dengê xwe dernexist, got pîrek zanin. Min got bavo çima pîrek zanin? Ma malxê malê ne tu yî û ez jî ne birayê xayîngê xwe me, got belê. Min got ez ê tiştekî jê bixwazim. Min got misada we heye ez ê tiştekî ji we bixwazim. Bes e tiştekî binêrin. Ez ê zêra ji we naxwazim. Zîva ji we naxwazim. Cihê ji we naxwazim. Win dikê kurê xwe bizewicînin. Zaten got çi gerek dikê se. Ji malekê re çi gerek e se. Hîro malek hewceyî çi ye se. Win zaten malekê hev dixine. Win e zaten vî tiştî bikin. Qey wixasî fehmê we heye ne werge got belê. A, min got ez jî tiştekî ji we dixwazim, min got ku zava nimê dikiye se Xwedê nimiya wî qebûl bike, ku nimê nakiye se jî ez 5 wext nimê ji zêve dixwazim. Ava xwestina min e. Bavê zêve rawû hat, eniya min ramûsa, got biraziyê min, Xwedê ji te razî wê, mala te ava wê, te barê me sivik kir, Xwedê jî barê te sivik bike. Binêrin çar xwişkê min e di hewûn, Yanî bi giya re belkî yek munaqaşê me çêbûn sirê me danî meriyê xwe yanî misilmanê erdî xwe ku me danêkî semede vê lîstê yek sixintiyê me çêbûn ama bi vê malê re tu sixintiyê me çênebûn elhamdulîllah.